75'ê de hatine Kıbrîsê işte Kıbrîsê jiyana xwe devam dikin. Kıbrîsê jî memnûn in duruma me baş e îdara dinyayê diwe. İşte te goya kalê me ji ewê hatine rewanê hatine dibêje cînarê Êrmeniya bûne. Êrmeniya re diyaloga wan zaf xweş bûye filan. Kirîbê wan hebûne. Wextê ew Tu bêjê êrmenî zorê li misilmana dikin, ev kirîbê me dibêjin hûn werin em sê bira ne, hûn jî du hew birayê me ne, hûn werine cem me, heta qera me neyne em nahêlin qarşê we û zarê we bûn. Ew jî dibêjin em teşekur dikin, wele nabe, me re xweş nabe, em nayênê filan. Paşê misilman zorê li ewa dikin, li tu bêje Êrmeniya dikin, evana dibêjine were îja hûn werine cem me filan, dibêje wele na ku hûn bihatine em ê jî bihatine, hûn nehatine lema em jî nayênê filan. İşte krîptaya wan dewam dike û çaxê krîptayê de işte xelat didane kirîbê xwe filan, hespeke meînî dane kalkê Mistê, gotiye Mistefa axa tu birayê me yî, em hespa meînî yanî nafiroşine xelqê, ez rica dikim tu jî ê meînî nefiroşî, ê nêr difiroşî bin bifiroşe jî. Hetanî em hatin 75ê de jî sulala wê hespê cem me hebû. Yanî ew irsa û yaka dewam dikir, hespê rind jê diketin yanî welatê me işte Mûşê filan behs dikirin, digotin filan. Heta em hatine Qibrîsê me ji wan hespa da xarziyê xwe heta vê dawiyê jî got hewye vê dawiyê dî nesla wan jî xilas bû. Tükenmiş bû, mesela me wisa ne.